Êvar baş Kurdistaniyên hêja ez hêvîdarim hîn baş û silamet bin. Mijara vê vêdyoyê jî ev care li ser bikaranîna zimanê dayikê û bi taybet jî li başûrê Kurdistanê. Berî ez mijara xwe dest pê bikim dixwazim bêjim ku tu car neketiye serê min û tu car jî armanca min ew nebûye ku ez miletê xwe bişkênim, rezîl kim yan jî perîşan bikim. Ez tenê bi rêya van vîdeo û nivîsa dixwazim ku rexnên xwe yên dostanî, gazindên xwe yên dostanî li miletê xwe bikim. Ji ber tenê sê tişt ji bo min girîng in di jiyana min de. Yekem, zimanê dayikê zimanê kurdî, duyem, netewa kurd, sêyem jî xak û nîştîmanê Kurdistanê. Ez tenê bi van her sê tişta dikarim ku bêjim ez mirov im û jinek serfiraz û serbilind im. Lê ew kesên ku vî miletî dişkênin, rezîl dikin, perîşan dikin, kêm dikin yan xwe ji vî miletî zêdetir dibînin yan bazirganî bi vî miletî dikin û difiroşin, xiyanet lê dikin, hîç rewişt, wijdan, şeref û namûs serê wan danîne. Ji ber hîç miletek weke miletê Kurd dilsoz, aştîxwaz û azadîxwaz nîne. Gelê xwişk û biran em werin ser mijara xwe. Mijara vê carê jî bi taybet li ser bikaranîna zimanê kurdî li cihên bêhnvedanê weke qehwexane, xwaringeh, dukan, park, senter û gelek cihên din. Gelê xwişk û biran her miletek, her welatek dixwaze cihên pêşkeftî xweş li welatê wiha bin. Em jî dilxweş dibin, serfiraz dibin dema em cihekî xweş û pêşkeftî li welatê xwe dibînin. Lê mixabin em nikarin bibêjin bi giştî lê gelek ji wan yên ku xwe pêşkeftî dibînin cihên xwe ji ziman û çanda kurdî dûr ketine. Ji ber ew pêşkeftinê bi çav, ziman û mejiyê kurdî nabînin. Ew pêşkeftin tenê bi ziman û çand û mejiyê ereba û tirka û farisa û biyaniya dibînin. Ez ê bi du mînaka behs bikim. Beriya du salan ez li xwaringehekê bûm. Gel heval û malbatê em rûniştin li xwaringehekê. Menî deftera xwarinê anîn ku em xwarina xwe daxwaz bikin bi hilbijêrîn. Min jî bi rastî ev alî ev alî hemû aliyên deftera xwarinê min lê nêrî min yek peyva kurdî tê de nedît. Belê zimanê erebî, tirkî, farisî û îngilîzî bi xemilandin hatiye nivîsandin. Bi rastî êdî min nizanî ez çi bêjim yan jî ez çi bêkim ji hêrsbûnê ji şermê. Kabra jî hat ku em xwarina xwe daxwaz bike. Lê berê kabra hat min ji dilê xwe de got vaman pêwîst nake tu roja van her du gencan xirab bike. Kabra hat dawiyê jî hat cem min ku ez xwarina xwe daxwaz bikim. Got xwişke tu çi dixwazî? Min got bira hêja bi rastî ev 20 xolek e ez li xwarinê digerim, digerim, digerim lê ez tiştekî tê nagihim. Ji ber hindê jî min hêjta xwarina xwe daxwaz nekiriye. Ji ber ez tenê zimanê kurdî tê digihim û dinivîsim. Ez zimanê dî bi rastî qet nizanim. Ez hîç zimanekî nizanim. Got xwişke ez alîkariya te bikim. Min got na bira hêja alîkariya min neke. Erebek, Tirkek, Farisek, Îngilîzek ku bi hezaran kîlometra ji vê xakê dûr e, tê vê xwaringê bi dilxweşî xwarina xwe bi zimanê xwe daxwaz dike. Belê ez keça vî gundî me, vî bajarî, vê xakê nikarim xwarina xwe bi zimanê xwe daxwaz bikim. Ev çi rewişt e, ev çi wijdan e? Kabra lêborînê ji min dixwaze. Baş e bira hêja ez çi lêborîna te bikim? Divê tu lêborîn ji dayika xwe bikî, ji dayika min bikî, ji dayikên Kurd bikî ku ez û tu vî zimanî anîne ser vê dinyayê. Ez û tu vî zimanî lorandine. Ez û tu bi vî zimanî mezin kirîne di rojên xweş û nexweş de. Lê pirsgirêk ne ev kabre tenê li vê derê kar dikir, karker bû. Lê pirsgirêk yên ji wî mezintir in. Dawiyê jî kabira dibêje xwişke bi rastî miletê me ji vê yekê hez dike. Bi rastî ji bo min ev bersiv gelekî seyr bû. Lê mixabin jî bersiva wî rast e. Lê li vê derê ne miletê me gunehbar e. Li vê derê du alî gunehbar in. Aliyê yekem xwediyê vê xwaringehê. Eger xwediyê vê xwaringehê biyanî be, ereb be, tirk be, faris be, îngilîz be yan yekê din yê biyanî be, divê yasayek ji bo vî kesayetî hebe. Divê ev kesayetiye ji wî re bê gotin. Divê zimanê kurdî di vê lîsta xwarinê de zimanê serekî be ji ber tu ser xaka Kurdistanê. Belê divê azad jî be ku bi hezaran zimanan jî rêzke di vê deftera xwarinê de. Ne tenê ku zimanê kurdî tê de lê eger kurdî tê de nebe jî divê sizayê xwe bibîne. Bi hezaran dolaran sizayê xwe bibîne. Eger ev têrî jî nekin divê ew xwaringeh bê girtin yan jî wî ji wî welatî derêxin da ew nirxê zimanê kurdî bizanibe. Belê eger xwediyê xwaringehê kurd be ya herî xirab û nexweş ew e. Ey xwediyê xwaringeha kurdî! Divê tu bizanibî me bi hezaran di vê xebatê de, di vê dozê de me cangorî dane ku îro tu bikarî bi aramî xew bikî, ku tu îro bikaribî bi azadî zikê xwe têr bikî, ku tu bikaribî bi azadî rojane hezaran hezaran dolara berîka xwe tijî bikî herî mala xwe. Di vê dozê de me bi sedan, bi dehan komkujî û karesat jiyan kirîne. Di vê dozê de bi hezaran zarokên me ji ber şîrê dayika bi zindî hatine bin axkirin. Hîna bêhna van zarokan ji vê axê tê. Bi hezaran di vê dozê de jinên me hatine tecawizkirin. Îro bi hezaran pîr û kalên me hene bê dest, bê ling maye, kore ye, bê çav maye, jiyana xwe qurbanî yên weke min û te û me hemiya kirine ku em bikaribin bi zimanê xwe biaxivin, bi kar bînin, binivîsîn û pêş bixin. Belê tu ne amade yî ser xaka Kurdistanê sed dolara li zimanê kurdî bidî, zimanê kurdî di lîsta xwanê de binivîsî. Ne tenê tu dê zimanê kurdî di vir de binivîsî, divê tu zimanê kurdî bixemilînî jî. Aliyê duyem yê gunehbar kî ye? Aliyên siyasî ne, siyasetmedar in, rewşenbîr, nivîskar, hunermend, dewlemend, Bazirgan û zarokên wan yên ku ev xwaringeh, qehwexane û senter bûyne malên wan yên duyem ku rojane tên vê derê zikê xwe tejî dikin û diçin malên xwe bi azadî, lê ne amade ne zimanê dayikê li wê derê biparêzin. Gelek ji van kesayetiya bi dehan parêzvan û pasewanan tênin wê derê bi çekê giran van kesayati diparêzin di van xwaringehan de, lê ew kesayatî ne amade ne. Zimanê kurdî di vê xwaringehê de biparêzin. Em werin mînaka duyem. Dîsan ez çûm bi malbatê re çûm dukaneke cil û bergan. Ev dukan jî dûr mirov dizanî ku xwe gelek pêşkeftî dibînin. Ez di vê dukanê de yek demjimêr bi zanabûn mam. Yek demjimêr kilam dîv kilamê, stran dîv stranê ya tirkî bû li ser bûn. Dawiyê bi rastî bêhna min çik bû, teng bû. Keçikek li vir kar dikir min got xwişka hêja. Ev yek demjimêr ez li vê derê tenê muzîka Tirkiye û çima yek strana Kurdî jî nadanin ser. Got xwişka hêja bi Xwedê em jî naxwazin lê hîç hîç tiştek di destê me danîne bi kabrayê berpirsyar re baxive. Kabra anî. Kabra ji kîlometra mirov dizane mirovekî bêminet e, kurê dewlemendekî ye, mesûlekî ye yan serkirdeyekî ye. Hat, min got bira hêja ev yek dem ji min re ez tenê guhdariya muzîka tirkî dikim. Çima stranê kurdî jî nîne? Bila tirkî jî guhdar bike. Yê hîç çi miletî hebe dixwazî guhdar bike lê bila du sê stranê kurdî jî hebin. Kabra wisa bi bêminetî dibêje, Bi rastî me Kurda stran wisa nînin ku rewşa dikanê xweş bike, dilxweşiyê bêxe dikane. Bi rastî min êdî nizanî çi bû. Min got bira hêja ka kompûtera xwe bîne, ez ê niha bi te bi hezaran hunermendên Kurd lîstekê ji te re çêbikim û bi hezaran stranên kurdî ez ê ji bo te derxim ku ji vî şerefsizê tirk ê ev yek dem ji min re em guhdar dikin xweştir be. Kabra dibêje bi rastî min hîç pirsgirêk bi tirkan nîne. Em rojane jî guhdar dikin. Baş e. Divê bawer kin ev bersiva vî kabray heya tirkek, farisek û erebekê faşist jî nedigot. Ji ber bi rastî hege vî yekî bizaniba muzîka tirkî ser bingeha muzîka kurdî û stran kurdî hatine avakirin. Lê îro ji ber bazirgan e, ji ber berîka wî tijî ye, dibêje ez rojane diçim Tirkî hîç pirsgirêka min bi tirkan û Tirkiye re nîne. Belê birayê hêja. Ji ber berîka te tijî dolar e, ji ber wê yekê wan tu carî pirsgirêk ê bi te re nebe. Lê xwezî berîka te ya vala ba, te yê dît ba ka tu yê çi zilmê jiyan bikey. Belê ez dizanim jî te pênc xolekan jî bi dayikeka Amedê re neaxiviye. Ka bizanî rewşa wê dayikê çawa ye û ew çi jiyan dike destê Tirka de. Te pênc xolekan jî bi zarokekê Amedê, Merdînê re neaxiviye. Zarokên êtîm û sêwî ku bi destê Tirka û dewleta Tirk de bûyne êtîm û sêwî ka çi jiyan dikin di kolanan de. Te pênc xolek jî bi keç û jinên Kurd re neaxiviye yên ku 16 heya 20 demjimêran kar dikin ji bo perekê erzan destê van Tirkan de. Te pênc xolekan jî li gel wan keç û jinên Kurd neaxivtiye ku bi dehan hezaran ku bi destên dewleta Tirk û bi destê Tirkan ve giyanê wan bazirganiyê pê dikin rojane. Te pênc xolek jî li gel zîndaniyekî zîndana Amedê re neaxiviye. Ji ber wê yekê tu nizanî ka Tirk çawa ye û çawa nîne.